derdorê. Ji bernameya Rojava Mexmûr dembaş guhdarên hêja em ê di vê bernameya xwe de banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk her wiha pîrozbahiyên 8 Adarê wê jin bi çi awayî 8 Adarê pêşwazî bikin bi mêvana xwe re binirxînin. Mêvana bernameya me ya îro endama Meclisa Îştar Fadila Tok e hûn bi xêr hatin bernameya me. Spas dikim. Belê var Fadila em dixwazin ji vê pirsê dest pê bikin. Di 27 Sibatê de Rêber Apo banga Aştî û Civaka Demokratîk kir. Wa wekî gelê wargehê ev banga Rêbertî çawa pêşwazî kir? Belê di serî de em banga Rêber Apo bi dengê hatina dengê Rêber Apo ya gihandî gelê Mexmûrê û wek kesî jî wek gel jî em serî de minnetdarê Rêber Apoyê û em silav û hezkirin û bêrîkirinê xwe ji bo Rêber Apo tevayî girtiyên zindana rê dikî. Ji ber ku nayê wesifdayîn ku eger her em ji ber ku em hesreta dîtina hem Rêber Apo hem dengê Rêber Apoyê. Ji ber wê di 27 Sibatê de dema gotî dengê Rêber Apoyê were û heyet şûne enê heyecanekî wisa me digot qelbê me yê bisekine enê ji keyfxweşiya. Ji ber wê rastî ew bang û nêrînê Rêber Apo ji bo me gelekî gelekî muhim vî ji ber ku tekuşîna Rêber Apo ya 50 sala berxwedana wî û ji bo azadiya gela xebatê Rêber Apoyê 50 sala wê bi bangekê bi hesreta dîtina wê bi hesreta Rêber Apoyê çi bêjî ji bo gel û wê çi bêjî ji bo giştî alîgirên ku îro em pê re banga aştiya Rêber Apo kirî banga aştî û civakekî demokratîk her kes hesreta wê bî ku Rêber Apoyê çi bêje. Û piştî çend sala tecrîta 26 sala di zindana de tecrîta herî giran kirî mirov dikare vê bêje banga Rêber Apo tenê ne keyfxweşî ji bo gela anî gelek tişt baqişê fikrê gela êdî fireh kir û mezin kir û da hezirandin. Ji ber ku Rêber Apo mezinatiya xwe û zanabûna xwe dibêje ew kesê ku rastî jê mezinatiya Rêber Apo zanistekî weqas yê serdemê û rêberekî yê serdemê rêberekî li hember dibêje seqam û sermaya û cemeda qirisî ser civaka ser gela Rêber Apo dibêje bi tîrêjên xwe bi fermana xwe nêrînê xwe hestên xwe û bi keda xwe ev qeşa heland û di nav re dibêje îşaretên tîrêjên dibêje ronahiya ber biharê ve dema mirov hîs dike û bêhna biharê ve tê mirov vê bangê re ew ji bo gela îşareta wê kir. Em dikarî vê bêjî rastî jê divê em her kesekî yê ku bêje ez aştîxwazê yê ku bêje ez demokrasîxwazê yê ku bêje hîviyê min ji bo azadiyê dilê min ji bo azadiyê lê dide bendewariyê me hene divê minnetdarê Rêber Apo be. Ji ber ku yê herî zêdetir herî zêdetir hîtabê hest û ramanên azadîxwaza bike hest û ramanên dilxwaz û demokrasiyê û aramiyê û xweşiyê û keyfxweşiyê bike mirov dikare bêje di şexsê Rêber Apo de mirov dikare hem xwe bibîne hem jî xwe tê de îfade bike. Ji ber ku ew xîtabê bi milyona dilê insana yê ku hem bindest hem jî hêviyê wayê ji bo xelasiya azadiyê hem ji bo bigihêje dibêje bihara dibêje dilê xwe bihara azadiya gela Rêber Apo xîtabê vê kir û ev peyam da. Ev peyam da ji ber wê mirov dikare bêje bandorekî wisa Rêber Apo hem li Kurda hem li cîhanê hem li hereketa xwe hem li welatparêzê ku îro pêşopa Rêber Apo ketî dibêje xelasiya welatê me û xelasiya miletê me bi pêşengîtiya Rêber Apo de dibîne û ev meşe dewam kirî. Ji ber wê em dikarî bêjî vedanek dengvedanekî û dibêje heybetekî mezin ser gela çêkir. Û heta ser gelê, ser hereketa wî tenê çênekir, ser gelê ku îro dijminatiya me jî dike yan jî dewletên ku heyî, hêzên ku îro hem di komployê de cih girtî, hem hêzên destpêkê ve xwestin hereketa azadiyê dibêje tarî bike û tune bike, bandorek herê mezin li wî kir. Ku ji ber wê Rêber Apo mirov dikare bêje zîrveya keda xwe, zîrveya tekoşîna xwe, zîrveya micadila xwe ya ku 50 salî, 52 salî bîn ziman heta mirov dikare di vê bangê de îfadeya wê hemiyê kir. Dibêje zîrveya here dibêje gihand lûtkeyê ku êdî bi zimanekî wisa xweş îfade bike her kes ji vê fêm bike ku armanc û daxwazê nexşerêya Rêber Apo çi ye. Dixwaze Rêber Apo çi bike, ça bi encam bike. Ev di xêra kê de ne, bi xêra çi gela de ne. Ji xwe mirov dikare bêje banga Rêber Apo di esnayekî wisa de hat kirin. Her wisa em dikarî bêjî muhasibatê mehekê reş bî, mehekê ji bo gelê Kurd, qedera gelê Kurd, vîna gelê Kurd hatibî esîrkirin û di binê gireva Îmraliyê de cihê ku jiyan lê nekare rojekê jî lê jiyan bike. Rêber Apo 26 sala di wê de berxwedan kir û tekuşîn kir. Ji ber wê mirov dikare bêje ev îzbat kir û vê di şûna xwe de bihêle, şûna vê reşbîniyê, azadiyê û hîviyê û dibêje rojên xweşiyê bîne. Ev bersivekî ji bo wê bî. Heman demê de em dikarî bêje Rêber Apo derbazî dibêje meha Adarê, meha Adarê mehekê li hember serm û seqema zivistanê li hember êş û azarên dijwar yên şertên xwezayê jî yê heyî heman demê de şert û mercên ku dewleta êdî ev welat e, ev Rojhilata Navîn zivirandiye wek cehenemê zivirandiye xwestiye yanî Rêber Apo xwestiye deriyê xêrê Li vê veke û dawî li vê serm û qeşamê dibêje vê cemeda qirisî û vê zilm û zora li Rojhilata Navîn ser gela tê kirin. Rêber Apo bersivekî ji bo wê vî êdî dawî li vê bîne û esnayê ket navbera dibêje dawî li sivata reş bîne û heman demê li berê xwe bide bihara gela geşbîniya di warê xwezayî de jî em dikarî bêjî bihar yanî adar bi xwe berve dibêje dema Li hember zivistana cemidê û qerisî her tişt dibêje çilmisî ye. Li ber wê wisa gul û çîçegê xwe û pişkên xwe veke, geşbîniya xwe diyar ke û xemla xwe xwe bipêçe. Rêber Apo tevnê jiyanê, tevnê azadiyê, tevnê dibêje ji bo ku jiyanekî hevpar, jiyanekî wekhev ji bo gela, ji bo hemiya hêviyê gela ava bike. Ji bo raçandina vê û heman demîn rengînbîna vî tevnê jiyanê, Rêber Apo ji bo êdî pêçana wê û neqişdayîna wê dixebite û ev diyar kir. Ev nexşerêye daber e. Mirov dikare bêje ji bo hemû gelên cîhanê bo nexşerêyek û bo serdemekî nû ya pêvajoya ku hatî destpêkirin. Belê. Îfadeya vê dike. Mirov peyama Rêber Apo vê jê dertêxe û heman demê de ber biharê ve di ber heştê adarê ve yan jî ber adarê ve diçe heman hem warê xwezayî de hem warê dibêjî fikrî û ilmî û tekuşînî de jî wateyekî xwe pir mezin heye. Ji ber wê mirov dikare bêje em ketê esnaya meha Remezanê de jî. Di warê dîna Îslamê de li giştî em dibêjê alema Îslam ya ku aştîxwaz ya ku aramî dixwaze û dixwaze dawî li hemî gunehê xwe bîne. Erê ber ve emelek baş ve, ber ve aştiyek baş ve, ber ve rehmek baş ve her kes ji gunehê xwe ji kiryarên xwe yê xerab tove bike. Di alema Îslamê de deriyê xêrê dibêje Deriyê cehenemê, deriyê şidetê, deriyê zulmê digire, qepat dike û deriyê xêrê vedike. Rêber Apo mirov dikare bêje wek peyamekî wisa jî bî ji bo meha Remezanê û meha xêrê hem dawî li va deriyên dibêje şidetê û nebaşiyê û nexweşiyê û zulmê qepat bike û deriyê xêrê vebike. Peyamekî ji bo vê jî bî meha Remezanê de, ji ber ku em tam ketî meha Remezanê de jî em hê li bendê ne rastî em dikarî vê bêjî êdî tenê ne gelê Kurd hereketa gelê Kurd dibêje azadîxwazên ku îro em dibêjîn em serî de dixwazî vê bêjî ji ber ku yê herî kêfxweş bî. Hereketa wî re meşî yê herê kêfxweşê banga Rêber Apo bî. Ji ber ku ev armanca naveroka daxwaza hereketa wî bî ku Rêber Apo îro pêk tîne, îro dibêje cîhanî dike, îro dixwaze êdî hemî warê hiqûqî de, warê siyasî de dibêje êdî bi cih bike. Ji ber ku armanca vê ev bû, serî de bi vê hestî, bi vî ramanî, bi vê hêviyê geşbînî û xweşbînî em silav û hezkirinê xwe ji tevayî hevalên zîndana re rê dikî, hevalên çepera de re rê dikî û hevalên ku îro di tunêle de li ber xwe dide, dixwaze ji bo azadiya gelê xwe, ji bo azadiya rêberê xwe ya fîzîkî azad bibe, xwe feda kirin û bi hesreta dîtina rêberê xwe bî, em bi vê hestî, bi vê wêdiyê silav û hezkirin û bêrîkirin û hemêzkirina dibêje dixwaze bi warê azad de, di welatê azad de em yek hembêz bikî, em hîvîdar in ku ev yê çê çê bibije. Ji ber ku em dikarî bêjî rêberekî xwedî ew qasî heq Xwedê ew haq qasî yanî lê lêgerînekî, lêhûrbînekî di warê hiqûqî de, di warê însanî de, di warê mirovî de, di warê xwezayî de Rêber Apo wê bibe hêviyê azadiya zindî ya jî. Ji ber ku em dikarî bêjî ev çend sal e ser çiyayê Kurdistanê, ser deşt û bajarê Kurdistanê bombebaranekî bi kîmyayî tê barandin. Êdî çel û çiyayên me dibêje qarên û nalên wê jê heger zimanê we hebûye jê bihatiya. Ji ber ku heger ev banga Rêber Apo were were emelkirin erê miqabilî wê dijminên ku muhatabên ku ji bo vê bangê bixe warê emel de Wê ev dibê azadiya tevayî zindiya jî be, tevayî xwezayê jî bibe, xweza jî wê bi xemla xwe dibêjî şîn bibe wê dî bibe. Ji ber wê em dikarî vê bêjî banga Rêber Apo gelek û gelek muhîm vî. Tejî êdî hindî em ro dikare bêje bi gotina herê dawî ez vê bêje bi Nêrînê Rêber Apo êdî bi meznahiya xwe, bi heybeta xwe û bi zanista xwe, Rêber Apo mirov dikare bêje meznatiya xwe nîşanî tevayî cîhanê dinyayê da û ev îsbat kir û ev banga 27 Sibatê de ev dibêjî pêşkêşî cîhanê û pêşkêşî gelê aştî, azadî û demokrasîxwaz jî kir û em vê peyamê ji banga Rêber Apo digirîn. Belê heval Fadîle, yanî piştî banga Rêber Apo partiya PKK'ê jî agiribest îlan kir. Yanî li kêleka wê jî gelek dewletan û gelek partiyên din jî ev banga Rêber Apo ya aştî û civaka demokratîk erênî girtin dest û erênî pêşwazî kirin. Lê li ruxmî vê jî dewleta Tirk hîna li hemberî vê pêngavê pêngavek neavêtiye. Hûn vê nêzîkatiyên dewleta Tirk çawa dinirxînin? Belê ji xwe em dikarî hem pkk agirbest û hem peyam enî pkk bi xwe wicîdê ku vê fikrê Rêber Apo ye. Ji ber ku dema Rêber Apo biaxive û dizane enî tabanê wî wicûdê wî ji çi re hazir e û tabanê wî hêza wî ji çi re fîzîkiya wî çiqasî dibêje ji bo demê ji bo armanca dibêje Vî wicîdî ji çi re ne, wê çawa dixwaze, wê çawa pêk bîne. Ji ber wê hem Rêber Apo bi hereketa xwe bawer e, ji ber wê ew hereket wî ava kiriye. Hem jî hereketa wî bi Rêber Apo bawer e ku rêwîtiya wî ya bi rast û dirust û pêşengîtiya ku dibêje Malevaniya jî êdî ji ne tenê Rojhilata Navîn tenê re wê ji cîhanê re jî hemen hemen derf eger rê were vekirin wê ve wê çê bike. Ji ber wê êdî hereketa wî bi vî bawer e her banga Rêber Apo ji bo wî hereketa wî ferman e wê pêk bîne û wê li pê ye wê têkoşînê hîn zêdetir mezin bike. Ji ber wê bersiva Rêber Apo gote her banga Rêber Apo ji bo me emrek e. Ji bo me pêkanîna wê, têkoşîna wê em ê bikîn û em amade ne. Ji Rêber Apo ew qabîliyeta ku dayî ser milê xwe, têkoşîna 50 salê heta niha bê bê teredut meşandiye û her dibêje her diçe mezin dibe û her diçe cîhanî dibe û her diçe em dikare bêjî hemî gela û hemî dîna hemêz dike. Ji ber wê bersiva hereketa me, bersiva pkk jê re Heman demê de bersivekî herê dibêje deha zêdetir mirov dikare bêje banga Rêber Apo temamî min hem muhr kir hem îzbat kir ku bi heybeta Rêber Apo çend ser hereketa wê heye çend ser gelê wî heye û dirustbîna û cidiyeta wê de diyar kirin. Ji ber wê mirov dikare bêje banga wê gelekî watedar e û manîdar e û. Û em hîvîdar in ji xwe me dizanî hereketa wî her tiştê Rêber Apo bêje wê bersivekê li gorî dilê wî, li gorî daxwazê wî pêk bîne. Ji ber ku yek e, yek wicûd e. Lê em dikarî vê bêjî tenê qarşî wê dewleta ku îro em pê re ne tenê dewleta Tirkî tenê. Ji ber ku çozima Rêber Apo yan çareseriya Rêber Apo dixwaze ji bo hemû çar beşên Kurdistanê heta ji bo Rojhilata Navîn, Rêber Apo rêwîtiyekî û baqişekî mezin, nêrînekî mezin xwedî xwedî çareseriyekî mezin e ji bo hemiya digire nav xwe. Ji ber wê em dikarî bêjî muhatebên ku vê pê rewşê, muhatebên ku me yanî ku Rêber Apo xwedî proje ye, xwedî daxwaz e, xwedî Esasê ku ji bo gela xêra hemiya de tenê ne ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Tirkiye jî, ji gelê Rojhelat, gelê Başûr, gelê Bakur, gelê heta gelên ku Ewropa jî mesela gelek belkî dewletên xwe wisa qaşê xwe demokrasî dibînê bes ne wisa ne. Ji ber wê xwe ji bo hemiya amade dike ku vê xebatê vê kiryarê ji bo her kesî pêşkêş bike. Ji ber wê em dikarî vê bêjî êdî ev peyam ji bo wan e, êdî Rêber Apo tiştê ketî ser milê wî da diyarkirin û îzbat kir û wey dibêje ev bêminetî, dibêje bêminet êdî wey dibêje ça bijî meydan ji hemî kesî re xwest ku di aliyê erênî û başiyê de meydan xwest. Ku ez ji vê re hazir im, qabiliyeta min jî heye û ez vê mesûliyetê digirim ser xwe. Lê hema em dikarî bêjî êdî çavê awir hemî, çavê hereketa me, çavê gelê me, çavê her kesî êdî alîgirên vê muhatabê vê rewşê ku bersiva Rêber Apo bi cidî, bi rastî li gorî cidiyeta Rêber Apo, li gorî daxwazê Rêber Apo, li gorî Ketina vê riya hende rast û dirust li ber miqabilî vê divê cidiyetek wisa jê re bersiv were dayîn. Yanî eger em bêjî ser dibêje ser me ser boriyên me yan jî tecrûbeyên me yên boriyî yê gelek cara bangên Rêber Apo hatine di nîvî de hatine hiştin yan jî negihandine encamê. Ev vê carê ne wek carên dî ye. Vê carê daha cidiyeta wê heye. Vê carê her tişt êdî resmî, hiqûqî. Ji ber wê em dikarî jî hem bangaziya hem agirbesta hereketa me îlan kirî û heman demê de pişt tekîd kirî ku banga Rêber Apo ji bo me ferman e, ji bo me emr e, ji bo me her tişt e û em ê pêk bînî û em ê li gorî wê tev bigerî û em amade ne ji wê re. Divê miqabilî wê jî wê cidiyetê nêzîkî Rêber Apo bibe, banga Rêber Apo bibe û ew rêwîtiya dibêje ew pêvajoya Rêber Apo xwestî divê serdemekî rastî divê sedsalekê me şûn xwe de hişt divê ev sedsal ji bo vê sedsala aştî û biratiyê û civakekî demokratîk û Rêber Apo lêhûrbîn û lêkûrbîna Rêber Apo Gelekî gelekî ser hemî civaka û ser civaka dibêje herê zêdetir hatî perçiqandin û hatî ji ji çand û ziman û hebûna xwe hatî bêparkirin. Herê zêdetir dixwaze ser wê bisekine û bi wê re peydakirina hemî destkeftiyên xwe çêbike. Ev ji wê hemî gel jê îstîfade bike û jê xêrê bibîne û ev ê di xêra her kesî de û her kesê qazanc bike û her kesê keyfxweş bibe. Ji ber wê em dikarî bêjî îro heta niha jî dîsa hê bombebaran ser çiyayê me ne, hê lêdana Rojava heye ser gelê me. Em dibînî her roj gelê me li bendavê Tişrînê û li hemî dibêje parçê Kurdistanê gelê me li wa dera dibêje penaberiyê ji nav welatê xwe de penaber in. Yanî ji ber bajarê wa dagir kirine, wêdî kirine, dijmin tê de ne. Belkî êdî li nav mala mane, li nav çadira mane, li nav vêdiya mane. Ji ber wê em dikarî bêjî îro sebra gelê Kurd, sebra Rêber Apo bi zanista wê gelekî mezin e. Êdî ji ya Eyûb pêxember jî zêdetir mirov dikare bêje meztir e ku tehemûla ev qas kiryarên nebaş û neheq û Ne di cih de tê kirin ku ji ber wê em dikarî vê bêjî êdî em sebir dikî ku lazim e li gorî cidiyeta wê, lazim e li gorî mehsûmbûna me, li gorî heqbûna me bi bersiveke wisa rast were dayîn û em dikarî bêjî êdî dewlet divê ku herê zêdetir dewleta Tirk mudaheleyî hem Başûr hem Bakur hem ji Rojava dike. Ji ber wê êdî evê bombebarana xwe, vî şerê xwe û vê lêdana xwe bisekinîn û li gorî bangawaziya Rêber Apo tev bigere û derbazî warê emel de bibe, ji xwe em dikarî bêjî hêviyê gelê Kurd herê zêdetir herê zêdetir. Azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Eger ev azadiya Rêber Apo ya fîzîkî dernekeve û qenaeta gelê Kurd û qenaeta gelê demokratîxwaz û qenaeta gelê dilxwazê azadiyê çêneke, ji ber wê wê di vî milî de wê wisa nemeşe heta serî. Ji ber wê Rêber Apo dibêje ev pêvajo pêvajoyekî jî hesas e, pêvajoyekî gelek nazik e û pêvajoyekî divê ji ber ku dîrokên serbir yên me gelek dîroka de gelek darbên mezin li rêberan û seroka dane. Ji ber wê em hêvîdar in ku tecrûbê Rêber Apo, tecrûbê hereketa me, tecrûbê gelê me gelekî gelekî îmtihan me re derbas bûye û mezin e. Wê mecala vê tiştê nede ku êdî bixwaze eger Tê de nedirustbîn jî hebe, eger bixwaze tê de şantaj jî hebe, eger lêdan dibêje darbekirin jî hebe, em ê mecalê vê tiştê ne hereketa me, ne gelê me û ne rêberê me wê misaadeyê vê neke. Li gorî cidiyeta me ev bare dayî rêbera xwe ev bare dayî ser milê xwe û dimeşe û ber ve dibêje bi hîvî hîviyekî geşbînî dimeşe. Pêwîst e her kes wisa nêzîk bibe, eger wisa nêzîk nebe têkçûnekî mezin mezin Rastî, têkçûnekî bi sedsala wê muhatabê nî vê rewşê wê wenda bike. Ji ber wê em dikarî bêjî dîsa yê qazanc bike, yê ser bikeve û yê bikihêje azadiya xwe û bikihêje vê proja xwe ya anî dibêje proja xêrê û bereketê proja gela wê dîsa Rêber Apo. Belê heval Fadile, em dixwazin vê jî pirs bikin. Yanê tê payîn ku Rêbertî ji bo jinan jî peyam şandiye. Wê ev peyam di heşta Adarê de Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê were ragihandin. Her wiha Rêbertî ji bo jinan çar nêrgiz ji diyarî hemû jinên cîhanê kiribû. Hûn vê çawa dibînin û wek jinên wargehê hûn çawa pêşwazî dikin? Belê, dîsa em hem di şexsê hem peyama Rêber Apo ji bo heştê Adarê wê bide tevayî jinan. Em dîsa ji bi hem navê jinê wargehê Mexmûrê hem jî bi navê xwe em bi wî hem pîrozkirina wê hem wêdiya wî em ji dil û can hemêz dikîn û em dibêjî silavê wî û hezkirina wî û keda wî ji bo jinê dayî kedkarê herî mezin Rêber Apo ye. Em ji herê zêdetir minetdarê wî ne û em herê zêdetir dixwazî wî bi azadî hembêz bikî. Hesreta me ew e. Hesreta hemî gelê Mexmûr ew e, hesreta dayikên şehîda ew e. Hesreta hemî kesên ku em dibêjî êdî di zindana de, li tunela de hesreta we ew e. Ji ber wê hestekî cuda yanî em hîvîdar in ku em rojek nêzîk de Rêber Apo hembêz bikî. Ji ber em dikarî bêjî kedkarê herê mezin ya ku herê zêdetir heştê adarê belkî Dîroka heştê Adarê heye ku 1857 de dîroka heştê Adarê heye û jinên ku kedkar, jinên ku li mafê xwe, li keda xwe, li dibêjê êş û azarê xwe xwedî derkeve û bibe xwedî nêrînê xwe, aydê xwe, bîr û baweriya xwe, bibe aydê îrada xwe. Yanî çava kiriye ku em dikarî bêjî herê zêdetir 129 jin hat fabrîqeyê de hat şewitandin. Hewldanên ku yanî pêvajoya ku dîrokekî heştê adarê dûvî dirêj heye rastî. Em dikarî bêjî binê dîrokekî ji 1857 heta niha em dikarî bêjî êdî gelek sal derbas bûyî gelek jinên cîhanê serî de em dikarî bêjî şexsê Rosa Luxemburg û Clara Zetkin de ji ber pêşniyara we bî û em cejna hemî jinên cîhanê û li kedkarê herê mezin, li kedkarê herê rast û dirust, kedkarê dirust yê ku dîroka jinê ji nû ve zindî kir Rêber Apo em li tevayî jinên cîhanê û li kedkarê herê mezin Rêber Apo pîroz dikî. Em dikarî vê bêjî yanî heştê adarê rastî tînî bîra me ku dîroka keda jinê, jin çawa bibe aîdê xwe, jin çend heqareta re rû bi rû maye, çend keda jinê hatiye înkarkirin. Ji xwe Rêber Apo dixwaze êdî bi heştê adarê ne tenê rojekê bibe aîdê jinê. Hemî roj bibe rojê jinê yê aîdê jinê. Ji ber ku divê jin êdî têkoşîna Rêber Apo çawa em dikarî bêjî hereketa hereketa me hereketekî ya kedê ye. Di şexsê Saraya de, di şexsê Delala de, di şexsê Leyla de, di şexsê Şîrîn Elemoyî de, di şexsê Arîn û Barîna de, di şexsê em bêjî Sêveya de, di şexsê Denîza de, di şexsê hemî hevalên ku îro em dikarî bêjî şexsê Evîna de, Evîngoyê de. Hemî dibêje qehremanên ku pêşengên avakerên vê PKK'ê heta roja me îro bi destê dagirkera hatin qetilkirin. Di şexsê we de em hemî jinên ku tekoşîna me de şehîd ketine em bi bîr tîn û bejna xwe li ber we ditewînî. Rêber Apo herê zêdetir hereketa azadiyê ye, hereketa kedê ye û yê herê zêdetir kedkarê keda jinê bivîne û jinê vegerîne dîsa li xwedîderketina li keda xwe bibe aîdê tiştên ku di şexsê jinê de çawa civak hatiye wendakirin û keda jinê ji serdema neolîtîk bigire heta niha hatiye wendakirin û hatiye gaspkirin di şexsê Ji ber wê dixwaze Rêber Apo dixwaze êdî heştê Adarê ne tenê wek dibêje rojekê were sembolik were îlankirin û were keyfxweşkirin û êdîkirin bêje me mafe hinek mafê xwe dest girtiye. Rêber Apo dixwaze yanî êdî jin bibe aîdê keda xwe, aîdê cewherê xwe, aîdê îrada xwe ya ku di dema serdema neolîtîk de ew desthilatdarî ew jê dibêje de wêdiya keda jinê ya xwezayî ya heyî cewherê jinê ew a hengê bi xwezayê re dibêje nava têkiliya de nava peywendiya de û xwezayî heyî keda jinê wa wê demê û pêşkêşiya dema xwezayî kirî Rêber Apo dixwaze me bizivirînî wê rojê. Û me bike aîdê cewherê xwe, me bike aîdê rastiya xwe. Rêber Apo kedkarekî wisa ne. Ji ber wê. Ji bo vê jî Rêber Apo bi xwe hem felsefeya jin, jiyan, azadî hem jî zanista jineolojî diyarî jinê kiriye. Yanî pêşkêşî wan kiriye û gotiye bi xwe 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 nas bikin, bi xwe xwe bibin xwebûna xwe. Yanî bi xwe cewherê xwe derbixin holê. Û hêza xwe bidin diyarkirin. Belê, enê Rêber Apo dixwaze vê bêje, divê jin hûn hêvî nekin ku henê mafê hewa bide we. Hûnê wê dibêje beklentiya we gerek nebe, beklentiya we ji hewa hebe. Çawa wek enê Rêber Apo di gulbendê nesekine kes heqê hewa bide hewa, erê divê em bi tekoşîna xwe, bi micadila xwe û bi keda xwe em dibêje mafê xwe yê civaka xwe bistênî û mafê dibêje hereketa xwe bistênî, mafê Gelê xwe bistînî. Em wek jin jî em dikarî bêjî Rêber Apo dibêjî yanî herê zêdetir di şexsê jinê de bi jinê gelekî mezin mezin wenda kiriye, kole kiriye. Erê di şexsê wê de civak hatiye wendakirin, mirovatî hatiye wendakirin. Di şexsê wê de em dikarî bêjî dibêjî rastî û diristî hatiye wendakirin. Di şexsê wê de ked hatiye wendakirin. Divê em şexsê jinê de di civaka xwezayî û neolîtîk de û di ilmê jinê, ilmê zanist, ilmê xwezayî, tebîî, divê em di wî ilmî de dîsa bi ser bikevî û çawa jinê gelekî bi koletiyekî mezin hatiye wendakirin, divê wisa bi mezinahiyekî mezin bi azadiyê re Tacîdar bikî. Rêber Apo vê dibêje û ji bo jinê dibêje êdî tê bibe karkerê aîdê xwe. Tê dibêje di heqdestê xwe yan jî keda xwe bi destê xwe hem biafirînê hem jî berhemê keda xwe bi xwe bixwe. Erê ji ber wê tê ne hin ser keda te rûnê hene keda te bixwe tu jî jê mehrûm ê. Tu ji bedena xwe, ji aîdê xwe, ji îrada xwe tê mehrûm ê. Ji ber wê îro mirov dikare bêje gelek gelekî bi civakê hatiye wan dibêje wandakirin û leyistin û bi ser keda jinê gelekî wêdî hatiye bazar ser çêbiriye û bi destê jinê de wanda kiriye. Ji ber wê mirov dikare bêje heştê adarê herê zêdetir xwedî watedar û bibe aydê xwe, bibe aydê keda xwe herê zêdetir hemî roj bibe rojê aydê jinê. Rêber Apo di vê de dibêje îdeolojiya jin, îdeolojiya xelaskirina jin û ilmê jinê yê jinolojî yê zanista jinê divê vegere wê û ji wê dibêje pişta xwe qayîm bike û bibe aydê keda xwe ya wendakirî û aydê cewherê xwe ya wendakirî dîsa qazanc bike, dîsa bi xurt û hêz bike. Ji ber wê heger jinê ev kir, Û bê aydê vê, wê demê civakekî demokratîk û wê demê Rojhilata Navîn de wê herê zêdetir em dikarî bêjî di Rojhilata Navîn de navbera Hîlala Zêrên de medeniyet û şehristaniya însanetiyê ya herê baş pêşîkêşiya wê kiriye, jinê kiriye. Ji ber wê divê dîsa li wê derê qazanckirina wê çêbibe û bibe aydê xwediyê wê û nêrgizên Rêber Apo ji Pêşkêş kirî yanî dibê divê jin hemî gava di nava gul û nêrgiza de jîn bibe. Ji ber ku. Taybetmendiyê tebîetê jinê û xwezayê gelekî dişibe hev. Rêber Apo dibê rehma jinê dê bi xêr û bereket e. Êdî ji ber wê em dikarî bêjî herê zêdetir pêwîstiyê jinê hem bi aştiyê heyî hem bi aramiyê û xweşiyê heyî hem jî wisa bi xemla xwe mezin bibe bi xemla xwe bêhna xwe û rengê xwe bide. Herê zêdetir jin û xweza dişibîne hev. Ji ber wê Nêrgizê pêşkêşî me kirî û dîsa em dikarî bêjî enê em minetdarê Rêber Apoyî hizirandinê Rêber Apo ser jinê çawa enê ewqasî aîdê jin tiştê aîdê jin tebietê jin xweza jin lê hêrwînê Rêber Apo çêbiriye belkî me wek jin me ewqasî ser xwe neheziriye. Ji ber wê em 100 carî minetdarê Rêber Apoyî û ew gul û nêrgizên pêşkêşî me jî kirî îşallah îşallah em ê ji bo xwe wê dî bibînî enê Rêber Apo peyama ku hûn her di nav gul û nêrgiz û enê xweşbînî û bihara xweş xwe de jiyan bike û em dîsa spasiya wê dikî û peyama wê û nêrgizê wî heman demê de em ê layiqî fikr û nêrînê wê bî em ê hewl bidî ku rastî jî em ê bi vî aîdê xwe bi xwe xwe em ê nava tevkişîna wê de bî eger em vê tevkişînê bikî em ê bikarî hem Rêber Apo hem bi nava xwezayekê dibêje bi rengîn û xweşbîn de nêv biharekê xweş de bi aîdê jinê de em ê em û Rêber Apo me bi hev re dibêjî bikêje azadiya giştî gela azadiya jina azadiya civaka û em ê em dixwazîn vê biharê de yan jî vê adarê de 8ê adarê bibe zîrveya ku encamkirina aîdê jinê û xweza jinê û rastiya jinê û xweza tebieta cîhanê ya dibêjî heyî. Em hêvîdar in ku hêviyê me ew e û me tevkişînekî wisa bidî ku em bi vê aîdê xwe bi xwe. Belê heval Fadil em ber bi dawiya bernama xwe ve diştîn em dixwazin vê pirsa dawî jî ji we bikin. Yanê di vê pêvajoyê de erk û berpirsartiyê dikeve li ser milê jinan çi ne? Her wiha pêwîst e jin di roja 8ê adarê de ça bi kîjan rihê tev li 8ê adarê bibin û bi çi şêwazî 8ê adarê bixemilînin? Belê. Divê em wek jin herê zêdetir tebietê jinê de zilmî û kedkarî û xwînxwarî çênebiye. Çi tu cara keda kesê nexwariye, tu cara gaspkirin û wêdîkirin enî nebûye desthilatdarekî wisa bixwaze ser xelkê hukm bikit û kedxwarî bikit û wêdî bikit. Ji xwe tebietê jinê de ew tişt nîne. Ji ber wê tebietê jinê bi rehm û aram û xwezayî û dibêjî ji bo her kesî. Ji bo her kesî ji ber ku hemêza yanî biyolojiyekî wisa ye xelkê di hemêza xwe de mezin dike. Ji ber wê em dikarî bêjî bi hestekî wisa û tevkişînekî wisa pêwîst e ji xwe hêviyê Rêber Apo ji ew e ser jin û ciwanan. Ji ber herê zêdetir me got yê herê zêdetir neheqî lê hatî kirin û keda wê hatî xwarin eger ew bi aîdê xwe wê demê ew wê encam bibe wê bikêje daxwazê armancê xwe. Banga me ji bo tevayê jina herê zêdetir herê zêdetir ji ber ku herê zêdetir îhtiyacê bi aştiyê û aramiyê heyî jin e. Ji ber wê îro ewladê wî îro dibêje her roj cenaze ser me de tê, her roj şehîdê me çêdibe, her roj ew ciwanên me yên li temenê bihara xwe re nû kulîlk dibe çawa dixemile. Wisa em fedayî vê dozê û vê daxwazê vê armancê û vî welatekî azad bi aramî çêbibe û aştiyekî ji bo azadiya Rêber Apo ji bo azadiya gela çêbibe ji xwe azadiya Rêber Apo ya gela re mîsoger e. Yanî dema azadiya Rêber Apo çêbibe azadiya gela tevayî mîsoger dibe. Ji ber wê em hestekî wisa û hêviyekî wisa de wê ked û xebatê me jî ji bo vê ew be û bangaziya me ji bo tevayê jina çar hêlê Kurdistanê heta cîhan hemî jî. Êdî cîhan mesela nav dewleta de nebêje em azadî. Ew azadiya şeklî ye. Tu mirov dikarê bêje heta qadên Ewropa dewletên xwe pêşkeşî dibîne ew jin ne aîdê xwe ye. Tenê way dibêje em mirov dikare bêje hinek me wêdî pêşî hatiye vekirin bes cewherê jinê ne cewherê esasî ye. Cewherê ku Rêber Apo me dide fêmkirin û me dide hizirandin me ji dîroka me re divegerîne em divê aîdê wê cewherê bî. Bangaziya min ji bo tevayê jina herê zêdetir herê zêdetir yê li bangaziya Rêber Apo xwedî derkeve yê tevkişînekî wisa bide meşandin ku rastî jî em daxwazê Rêber Apo timamî bi warê emelî de pêk bînî. Û em Newrozê ji mizgîniya azadiya Rêber Apo 100% em hem bipê û hem bivînî û hem em hêvîdar in ku bi hestekî wisa û di nava çabayekî wisa de em ê berxwedana xwe, têkoşîna xwe, kar û xebatê xwe divê şev û roj. Êdî divê em wisa bihezirî ku rastî em bêjî em ê çawa karî, çawa zêdetir ser bêxî, çawa zêdetir bikarî yanî destê Rêber Apo û çawa daxwazê Rêber Apo yê ji bo me, ji bo me. Ji ber ew ji bo me dixebite, ew ji bo me kar dike, ew ji bo me dihezire, ew ji bo me pêk tîne li xêra her kesî de. Herî zêdetir îhtiyaca jinê vê heye, herî zêdetir jin hatiye perçiqandin. Ji ber ku min got herî zêdetir ew ewladê di hemêza xwe de mezin dike, dibêje rehma xwe de mezin dike û di bihara xwe de tê şehîdkirin. Herî zêdetir pêwîstiyê jinê vê heye û pêwîstî divê ew xwediyê keda xwe derkeve. Û parêzvanê keda xwe wê jin be. Ji ber wê bangaziya me ji bo tevayê jina û taybetî jinên ciwan pêwîst e di vî milî de bi zanistekî mezin û durist û xwe ji bo fikrê Rêber Apo hem amade bike, hem hazir bike, hem jî xwe rojane rojane xwe rêxistin bike. Ji bo ku em bikarî rastî rastî êdî bes e divê em dibêjê ev bihare bibe bihara azadiya Rêberê me û tevayê jina û ev 8ê Adarê bibe bibe hemî roj dibêje êdî rojên xweş û geş û bihara hemî civaka. Belê heval Fadil em spas dikin ji bo ku hûn beşdarî bername be û nêrên xwe yên giring bi me re parve kirin û her wiha em 8ê Adarê jî li we pîroz dikin. Em jî li we pîroz dikin û em dixwazî vê bêjî ji ber ku em heyecanekî wisa de ne ji ber hêviyê me ji bo azadiya Rêber Apo gelekî mezin e. Ji ber wê em dixwazî vê bêjî û em jî spasiya we dikin û 8ê Adarê di serî de dîsa li kedkarê herê mezin Rêber Apo û tevayî hereketa azadîxwaz ya ku îrê pêşengiyê ji Rojhilata Navîn de dike li çepera de li ber xwe de jinên azad em li wa pîroz dikin û li tevayê jinên ku li zindana de dîlên azadiyê li ber xwe dide li ber hemberê hemî zulmê zorê û tevayê jinên cîhanê ku îro rastî jî hêviyê wa hereketa azadiyê wê carek dî yanî êdî xwe pê digirin pêşengîtiya wa tevayê jinên cîhanê pîroz dikin û em hêvîdar in ku em azadiya Rêber Apo ji demek nêzîk de mizgîniya wê bibînin. Belê guhdarên hêja me di vê bernameya xwe de banga Rêber Apo ya aştî û civaka demokratîk her wiha pîrozbahiyên 8ê Adarê wê jin bi çi awayî 8ê Adarê pêşwazî bikin her wiha di vê pêvajoyê de erk û berpirsyartiya dikeve li ser milê jinan çi ne bi mêvana xwe re nirxand. Mêvana bernameya me yê îro endama Meclisa Îştar Fadîle Tok bû. Em jî bi vê boneyê 8ê Adarê roja jinên kedkarên cîhanê li hemû jinên Kurd, li hemû jinên cîhanê, li hemû jinên ku ji bo azadiya xwe û ji bo azadiya civaka xwe têkoşîn didin meşandin pîroz dikin. Bi vê awayî em gihiştin dawiya bernameya Rojava Mexmûr heya bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Rojeva Mexmûrê.